Havîn bereketa xwe hiştibû ji bo demsalek nû. Dîsa payîz hat, agahdarê zivistanê. Vaye payîzek din derbas dibe di jiyana me de. Jiyan bi dawî dibin, lê payîz ji dirêjiya xwe tiştek wenda nake. Bi destpêkirina îlonê demsal dibe payîz. Derveyê jiyanê roj û germ hinava mirovahiyê îlon û payîz. Îlon bar kir û çû. Cotmeh di nav dilan de derbas bû. Wê mijdar jî here, lê hinav û dil her dim payîz. Payîz ew demsal e ku her pelçimek dibe kulîlk. Aramî û dilxweşî xwe di dilê payîzê de veşartiye. Barana payîzê mirov ber bi nûjeniyê ve dibe. Dema ew hênkahiya baranê li rûyê mirovahiyê dide, jiyan ew dem dibe payîz. Di hemû şaxên hunerê de payîz cihekî girîng digire. Payîz dengvedena hunermenda ye. Qêrîna tenêtiya jiyanê ye. Di demsala payîzê de rengîn dibe helbest, di rêveçûna payîzê de tê honandin hevok. Hevok bi rûyê erdê de diherike û dibe demsalek nû. Payîz rengê zer e. Her wiha sor dibe xweza. Tevliheviya renga ye payîz, xweşikiya xwe bi rengek tenê naborîne. Hêşînahiya xwezayê keskbûna nebata xwe bi rengê payîzê watedar dike. Dar û ber, dêvî û dirrî, newal û gelî, lat û zinar di payîzê de rengîn dibin. Mirov pê dizane ku amedekariya biharek nû dikin. Ji bo nifşên nû were jiyanê dar diweşîne pelên xwe. Dema pel xwe ji dara weşandin, kulîlkên biharê ji bo xwe rê vedikin. Ew dem e payîz. Dema cot e payîz, dema nixumandina erdê ye. Tovên bereketa salê di payîzê de tê avîtin. Wek tovên jiyanê ye payîz, şîn dibe li ser rûyê dinê. Cotkar bi heyîna payîzê dilxweş in. Dema rêza ye payîz, dema guza ye, dema amadekariya zivistanê ye. Berhemên payîzê mirovahî ber bi demsalên din re dibin. Têr dibe însan, Têr dibe jiyan. Jingeh bi bermahiyên payîzê dewlemend dibe. Dema hîmdayîna şoreşê ye payîz, nêrxandina demsalên borî watedar dike. Lê hûr dibe, lê kûr dibe mirov. Di payîzê de dihone serkeftina biharê. Bi hatina wê re reqsa rengan dest pê dike. Bêhna ku li der dor belav dibe, mirov dixe nav xweşiyeke cuda. Dîmenên ku diafirîne her yekê wan wekî tabloyên ku ji destên pîspor hatine xêzkirin, çavên mirov matmayî dihêle. Dîmenên ku di wê demê derdikevin holê ewqas ji hev xweşiktir in ku kêliyên wê gelek caran dibin sermijara stran û evînan. Bi rengîniya xwe, bi ba û baranên xwe demsala payîzê. Mijar demsala payîzê be û erdîgariya me jî Kurdistan be, wekî gelek deverên cîhanê li vê derê jî gelek hevokên hêjayî binxêzkirinê hene. Lewre xwezaya Kurdistanê ya ku di her demsalê de vediguhere reng û taybetiyên cuda, bi hatina payîzê ve bi rengîniyeke cuda derdikeve pêşberî me. Pelên daran hêdî hêdî zer dibin. Ewr li esîmanên Kurdistanê wekî ku civîneke awarte û bi mehan dom bike dicivin. Teyr hatin dawiya mêvandariya xwe û baskên xwe hêdî hêdî ba dikin. Bi hewaya ku sar dibe havîn xatirê xwe ji Kurdistanê jî dixwaze û mizgîniya payîzê dide. Dilopên baranê yên ku yek bi yek xwe davêjin hembêza xaka Kurdistanê, dema bi axê re hevdu hembêz dikin, ew bêhna ku hestên germ ji dil dide avakirin diafire. Tevî herêmên Kurdistanê bi rengên xwe yên cuda, bi taybetmendiyên xwe xêliya rengîn li xwe dikin. Beriya zivistana dijwar û berfa ku heya singê mirov dikeve, Serhed hatina payîzê bi her aliyê hîs dike. Serma û barana ku li gundên wê dest pê dike, hêşînahiya zozanan bi rengê xwe ji nû ve saz dike. Ewrên ku li lûtkeyên çiyayan tên hevdu, bi rengên xwe yên reş, baranên xwe yên demsalê diherikînin ber bi erdnîgariyê. Bayê ku serdana daristanan pêk tîne di trûkê xwe de rengê zer yek bi yek hêdî hêdî ji pelan belav dike. Heya pel rengê zer li xwe dikin bi cureyên rengînî xwezayê dixemilînin. Û dema payîz xwe tam bi cih dike pel hêdî hêdî wekî dilopên baranê xwe davêjin hembêza axê. Hîn ji wan jî dibin rêhevalên ba û bi çîroka xwe dibin rêwî. Ên ku dema ji ser çiyayan re derbas dibin, tarîtiyekî li ser gola Wanê diafirînin. Çiyayê Agirî wekî her demsalan dîsa bi berf û bi mij e. Lê payîz bandor li wê jî dike. Di vê demsalê de jî ji eselata xwe tu tiştî kêm nake. Îdî rengên kulîlkan li gelî û newalan nayên xuyakirin. Li cihê wan dengê ba tê bihîstin. Di şivereyên wan gelî û çiyayan de şopên lingên şivanan îdî bêhtirîn tên xuyakirin. Şivan sewalên xwe ber bi gundan ve hêdî hêdî dixin rê. Li xwezayê dengê mirovan kêm bûye û bêdengî hêdî hêdî diafire ji xeynî dengên payîzê. Ji şûna rengê kesk reqsa rengan dest pê kiriye li Hewselê. Wê navê xwe yê Hewsela Rengîn di vê demsalê de bi rastî jî baştir dide nîşan. Payîz herî zêde jî li vir xwe dide nasîn. Bi hezaran dar bi şêniyên xwe re ketine nav lêv û tevgera pêşwazîkirina payîzê. Ji ava ku çemê Dîcleyê diherike şopên xatirxwastina havînê hene. Îdî ji bo çemê Dîcleyê û baxçeyên Hevselê dem dema payîzê ye. Wekî li Serhedê bêdengiyeke mezin li vir jî afiriye. Karkerên li bax û bostanan bi hêviya saleke din xwe ji Hevselê vekişandine û Hevsel ji payîzê re maye. Wê bêdengiyê dengê pelên daran, dengê ava Dîcleyê xerab dike. Heman lêv û tevger li deverên din ên Kurdistanê jî pêk tê. Li her deverên ku hûn gav davijinê payîz bi rengekî xwe yê cuda derdikeve li pêşberî we. Hin dever zû, hin dever dereng bikevin payîzê jî dema demsalên wê tên jiyankirin li hemû deran payîz xwe dide hîskirin. Ava Munzurê bi rojên payîzê ve bêhtirîn sar dibe. Dengê birûskên ku ji carna xwe didin der mija ser çiyayan ronî dike. Bayên hênik ên deşta Herranê bi toza ku radike hêdî hêdî sarbûna xwe li ser rûyê mirov dide hiskirin. Ê dema em qala payîzê bikin Ne mimkun e ku em warê Mem û Zînê jê ji cudatir bigirin. Gelo Mem û Zîn di bin dengê çend baranên payîzê de dest dane destên hev? Hey botana rengîn, ka bêje kîjan rengê te bi qasî ya vê demsalê xweşik e? Bi hatina payîzê ve tenê di xwezayê de guherîn pêk nayên. Jiyana me jî li gorî pîvanên demsalê diguherin. Beriya mehên zivistanê yên sar bi îlonê ve îdî hêdî hêdî kar û barê malan jî girantir dibe. Ji xwarinên pêjgehê heya şewata malê Di her aliyê de tevgereke amadekariyê dest pê dike. Li şûna cilên tenik, cilên sermayê derdikevin. Ji bixiriyên hin malan dûxanên ku hêdî hêdî bilind dibin, wê xweşiya mehên ku êdî sar dibin bi xwe re tînin. Cotkarî jî bi taybetiyên xwe payîzê pêşwazî dike. Mehên payîzê îlon û cotmeh ji bo kesên ku tevî hêviyên xwe bi xakê girê dane dibe serdemeke nû. Bi hêviya hilberîneke bi bereket zevî di van mehên payîzê de tên cotkirin. Rast e, her demsal xwedî xweşikbûneke cuda ye. Lê li vî welatî dema demsal dibe payîz, di her beşên jiyanê de bi taybetî di xwezayê de dîmenên ku derdikevin holê, gotina bi rastî jî payîz demsaleke cuda ye tîne zimanê me. Waye diherike payîz, diherike ber bi jiyanek nûjen ve. Bedew dike jiyanê payîz, agahdarê xweşiya demsalê nû ye. Xemgîniya xwe jî bi xwe re dibe payîz, rondikên çava li pişta xwe dike. Waye wê biqede payîz, zivistan bi xêr û xweşî, bihara me bi dilxweşî be.